30 Îlonê Roja Cîhanî ya Wergêranê ye. Bi vê helkeftê li Duhokê semînarek hate rêkxistin û tê de behs li arêşe û astengên kevne di rêya wergêranê de hatine kirin. Wergêranê girîngiyeka yekcar zor heye bo berevpêşvebirina bizava roşenbîrî û zanistî û nîjenkirin û zengînkirina zimanî û têkhelbûn û şarezabûn di ezmûnên gelên cîhanê de. Lê ta niha bizava wergêranê li Duhokê ya sinordar e. Û negihiştiye astê pêtivî. Eger em berawird bikeyn gel parêzgehên diyên Herêma Kurdistanê dibînîn evê parêzgehê kêmtirîn jimare anku rêjeya wergêranê lê tête kirin çunkî ev prosese bi şêweyekî kesokî tête encamdan û ya dîr e yan ku piştevaniya hikûmetê yan ku li hindî peywendîdar bo prosesa wergêranê li devera Behdînan nîne. Em bînîn ku li Silêmaniyê xaneya wergêranê heye û li Hewlêrê desteya anku dezgehê Kurdistan heye bo wergêranê lê mixabin li ser astê parêzgeha Duhokê ev kare anku ev cure damezrawe nehatîne kirin. Ew bi zava wergêranê ya niha li parêzgeha Duhokê tête dîtin jî hewlên kesokî newtana hikûmeta herêmê xwe lê nekiriye xwedan û hîç saziyeka taybet bi wergêranê ve li vê parêzgehê nîne. Yeketiya Nivîsera, Rêveberiya Giştî ya Roşenbîrî, ewan dezgehêt he gelek cara nivîsarêt fermî jî dayne Wezareta Roşenbîrî lê mixabin bo Silêmaniyê û Hewlêrê hate danan bo me nehate danan. Vê gavê jî ew daxwaz geleka giring e û hêj wextê wê mayî bête kirin. Eger piştî sê sal dî jî bête danan çêtir e ji ku ti cara nehête danan. Ew sazî dê gelek gelek karê wergêranê bi hêz êxît. Yanî bo hilbijartina babeta û dîsa jî bo dê lijnêt pêdaçûnê hebin eger babetêt lawaz hatibine wergêran. Ya dî jî dê wergêra ji ne wergêra cuda ket. Hilbijartina babet û jêderan bo wergêranê yek ji kêşeyên berçav e di vî biyavî de û ta niha babetên pêtivî û girîng nehatine wergêran. Lewma jî bi fer tête zanîn wergêrên deverê Ka li ser babetên giring û serdemiyane bikin. Hilbijartinê babeta de bîtin me sistiyek hebîtin û ew lawaziyê me di wergêranê de hey mixabin ne bes wergêran ya ya bêjin ya bazarî bi tenê ye. Me ser astê perwerdeyî bi xwe jî gelek pertûkên me yê di programê di xwendinê de çi me Têbînî ser wergerana we hebîtin yan me têbînî ser wan zanyarî û pêzanînê yê ku tê de hatîne nivîsîn jî. Lewma bo xurtkirina vê an bêjin bo arastekê yê dirist û yê binecihtir em hemî tarî kar bîn. Nebûna zimanekê yekgirtî û rênivîseka temam û bêkêşe ji diyartirîn astengên wergeranê ne bo ser zimanê kurdî. Ji egerê piştevanînekirina hikûmetê jî bi zava wergêranê lawaz diyar dibêt û devera Badînan jî baceka mezin ya vê çendê daye. Amed Birîfkanî, taybet bo bernameyê Peyamê Roj, Dihûk.